Zêrevanim leşkerên roj vê heyranim Bizanê ka dê çawa tu dê mubadireke, ew zirofî çawa dê gû riyê xê salihê xwe da. Mela Mistefayê Berzan. Heta axir zeman. Hücum, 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 hücum! Xwe neçemîne, xwe neçemîne. Cezra neke, xwîna şehîda yek saçma wan jî nizikî we nabe. Şehîdê Kurdistanê berxeke min ji Mesûdê Barzanî re gurandiye. Derkeft roja tengawiyê de û roja lêqewimînê ku dîsan her pêşmergeyek û şeref û keramet û jiyana miletê me diparêzî. Ji ber pêdiviyatiya demî di van alûgoriyên Rojhelata Naverastê de derbas dibît, Serkirdayetiya Kurdistanê bi ferdît ku leşkerekê taybet û serdemane bi Rojavayê Kurdistanê ve bihête avakirin. Lewma li 12 î sê 2012 berê binyatê bo vî leşkerî hate danan û bi navê Leşkerê Roj karê xwe dest pê kir. Her ji roja damezrandina xwe ta roja evro, perwerdekirina pêşmerge û efser û kadirên xwe yên serbazî bê rawestiyan encam daye. Hemî hunerên şerî û serkirdayetiyê û amîrên serdemane pê hatîne fêrkirin. Hind nemaye dê heynevem, ava warî vexwînevem. Hind nemaye dê heynevem. Her ji destpêka şalawên tîrora DAIŞ dijî Kurdistanê, leşkerê Rûs mil bi milê birayên xwe yên pêşmerge ve li ber singê wan bi rengekî gelek neçaverêkirî rawestiyan. Bijî leşkerê Roj! Yol nehne rical Mesûd, nehne rical Mesûd! Ya melek! Bavê we şikestin. Şer li dîf şerî, leşkerê Rûs bi dehan dastan tomar kirin. Bigire ji şerê Hemdaniyê, Bendava Mîsil, Sehliç, Wankê, Mifrî, Çiyazerkî û Xazirî û Şingar û Xanesor û ya here mezin ku ne wek dastan hatiye tomarkirin lê wek çîvanoka Eyn Uwêz dihête naskirin. Û Xwedê xan ku pêş me. Ya Allah ya Xwedê. Deştanî, deştanî dikeve çawa ye? Temam geşt. Peşmergena, peşmergena, bişev biro, peşmergena, bişev biro. عامر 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 kijan? عامر يمي فوجيت دوا. Leşkerê Roj her ji destpêka ketiye di xebata xwe de ta roja evro 52 şehîd û pitir ji 250 birîndaran ku nêzîkî 20 kesan ji wan ketîne di ketwarê pekeftiyatiyê de wek qurbanî pêşkêşî vê axê kirîne. Rabe ji xewê çavên xwe veke, ji nava gorê serê xwe rake. Rabe ji xewê. Leşkerê Roj rûmeteka mezin didete şehîd û birîndarên xwe. Bi hurmeteka mezin û bi coş û xurûşek mezintir pêşewazî li şehîdan dihête kirin. Herwesan bi berdewamî agehdarî rewşa malbatên şehîd û birîndarên xwe heye. Leşkerê Roj bi betalyoneka biçîk ku jimara wan kêmtir bû ji 300 kesan dest pê kir û hêdî hêdî piştî rahênanên berdewam pê hatîne kirin û erkên serbazî pê hatîne raspardin ev leşkere roj bi roj berev zêdebûn ve çû. Ji betalyoneka biçîk leşkerê Roj berev sê hêzên mezin ve çû. Ta ku li destpêka 2018 biryara damezrandina Firqa Êk ji leşkerê Roj hate dan. Xan dibêje gelê xwe xweş bikin şerê xwe Xan dibêje gelê xwe xweş bikin şerê xwe Tev bikin kar û xebat dibin xwediyê warê xwe Tev bikin kar û xebat dibin xwediyê warê Ji bilî erkên xwe yên leşkerî, pêşmergên leşkerê Roj wek malbateka mezin rojên xwe bi yarî û werziş û keniyê derbas dikin. Karê me Kurda ev e, xebat û keyf û şer e.